Saxkirina karesata Şengalê ye li navenda bajarê kevn ku wêranî û kavilkirin pê ve diyar e. Wênên jin û mêr û zaro û kalemêran ku di karesata Şengalê de bi destên çekdarên DAIŞ hatine kuştin û bêserûşînkirin bi dîwarên van kavila ve daliqandîne. Ev birayê eyala min e, babê eyala min e, ev babê eyala min e. Ew ê ha eyalê keça meta min e, ew ê ha mamê wê ye, ew ê ha tiyê wê ye. Ev hemû li sê meha ji 2014 DAIŞ ev çend hemû kuştin û birin. Vî xortî bi dehan kes ji malbata wî kuştîne û dibêserûşîn in. Lewma ev çalakiye rêk xistiye digel çend hevalên xwe li sêriyanekê li Şingala kevn ku li ser demê DAIŞ cihê sêdaredana Êzdiyan bû. Sê meha heşt 2014 DAIŞ ev tişt bi serê Êzidiya kir. Bû fikra em xwe yê Dihayê ne. Me got ev Şingal e, Berberoşka sûka Eserî ye, ev merkeza Şingalê ye. Me got me li vê derê van sûreta înin, ev ê şehîdê di Êzidiya ne wextê sê meha heşt 2014. Her di evê çalakiyê de xurtên Êzdî bi awayekê xwebexiş av û şerbeta sar li ser xelkî belav dikin. Bi xêra wan qurbaniyên karesata sêyî meha heşta sala 2014. Îro ji ber van dak û xwişka ku li 2014 li van înfîcarê fermanê ku hatîne serê me Êzidiya, Wisa bi me kiriya em bêne vê derê xêrekê xilmetekê em ji van şehîda re ji van hestîka re ji malbatê van şehîda re em xwedî li van şehîda derkevin. Miyeser bi rêka vê çalakiyê dengê xwe digehînte tevaya cîhanê ku harîkariya Êzdiyan bihête kirin û ew kesên heta nûke çarenivîsê wan nediyar xuya bin û Tev gorên bi kom bihêne vekirin. Me divê çend meqabira van hestê di me rakin. Me divê lijnek çê bibê ji Êzidiya û hikûmet dema me bike. Em çi ne li êxsîrê dixwe li dewleta bigerîn lê li gelek êxsîrê me dewleta yîne. Xasten li muxeyemê hol. Li sala 2014 de çekdarên DAIŞ êriş kire ser Şengalê û bi hezaran xelk kuştin û êxsîr kirin. Miyeser jî êk ji ewan kesan bû ku zêdetirî 40 jin û mêr û zaro ji malbata wî kuştîne û bêserûşîn in. Lewma ewî ev saliya de sax kiriye lê bi daliqandina wênên qurbaniya. Kawa Omer Dengê Emrîka, qeza Şengalê.